Ji bernameya Derdor dema we xweş temaşevanên hêja bi beşek nû dîsa em bi hev re ne. Îro me berê xwe da gundê Qizilê yê girêdayî navçeya Mêrdîn Dêrikê. Anha heke ku hûn amade bin fermo em bi hev re berê xwe bidin nava kûçe û kolanê Qizilê. Alo merhaba ji te re. Merhaba ehlen ser çava. Ser çav neşê tu çawa yî? Baş sax bi spas ke. Navê te bi xêr? Navê min Abdulbaqî. Xalê Abdulbaqî. Em îro hatine li gundê we digerin. Em dixwazin gundê we nas bikin û bidin nasîn. Îca ji bo gundê xwe tê çi ji me re bibêjî? Walla yanî ser çi hawî em bibêjin? Gundê we gundekî çawa ye? Di hêla çandî de, di hêla dîrokî de, di hêla aborî de? Hema gundê me her tiştî baş e yanî ne gundekî xerab e. Yanî. Gundekî çiqas kevn e mesela? Çiqas kes lê dijîn? Li gorî min mesela em bivê heta 50 salî min dî ev gund jiyan. Ha ji te ji 50 salî bêtir e. Ji de ji berî jî ez jî ez jî Sûrî hatim dinyayê. E çawa çêbû? Tu bi eslê xwe ji wir î, ji wir hatiye vê de yan ji vir çûne wê derê? Em ji ewlî li vira ne. Îcar bavê min zemande ew ca min çûyî wira li wira ez çêbûm. Merivê me qompîre li virayî. Ê çima mesela çîroka wa çi ye gelo ji bo çi çûne wê derê li wir mane? Ya tarîxa kurda were yanî mesela çawa tarîxa kurda yanî pirî wê koçber dibin demekî zehf zor û zulmê dibînin yanî ez wer di wê baweriyê de me. Baş e. Niha mesela hûn li gund hûn debara xwe bi çi dikin li ser çi dikin? Xwedê heywancîlix û çiftçîlix e ew ew jî nemaye yanî ew jî Ev buhaya muhaya wa çêbûye milet pir çik dibe. Yanî eziyetê dikişîne. Ji hêla aborî jî de û ji hêla îsanî jî de hema tu bivê anha bîr û baweriya îsana nemaye. Yanî bîr û bawerî nemaye. Yanî tu nema karê bipeyivî jî. Yanî tu ji bo peyvekê jî anaka tu karî bê bê girtin jî. Yanî tu. Lê wela mixabe. Yanî waya jî hinekî zehmetî yanî li ser em bivê çawa xwezîk me karîba her tişt bigota. Xwe me karîba her tişt bigota yani wê jiyanek xweş çêbiva. Ji ber wê ji ber wê yekê xwe tek tu deng nake tu bêdeng dimînî ew tişta jî dewam dike. Îşta xwe tek tu bêdeng jî namînî tu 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 car dijî çi kî ez bawer dikim tu fehm fehm dikî. Erê erê tê fêhmkirin ama dîsa jî ez tiştek bêjim xalo. Ji bo ku hinek tişt werin guhertin hewceyê ku mirov her tim biaxive, hewceyê ku mirov her tim bibêje. Rast e belkî bi xwe re xetereyê jî bîne, rewşên xetere jî Derxê pêşiya mirov. Ema çi çawa bêjim dengê xwe dernexistin xetereyeke mezintir e. Ji ber wê jî hewceye ku mirov gotina xwe bêje, a rastî bêje. Her çiqas ku belayê serêkî veke jî. Ê bi Xwedê hema ma bela hey venagerin. Ji xwe bi her awayî bela ji ser serê Kurdan xelas nabin. Em dixwazin jiyanek serbixwe yanî jiyanek azad. Yanî him jin him zilam him gênc Kompîle bi hawê demokrasî û îsanetiyê em em jiyan bikin. Yanî em naxwazin bi zulm û zorê û axatî û yekî tadê li yekî bike. Em giştik birê hev in. Hey bi ser hêla dînî jî em birê hev in, hêla her tiştî em birê hev in. Gerek em weya çi tirk be, ereb be, kurd be ji me re ferq nake. Yanî em îsanetiyê dixwazin. Ê baş e xalo malî ava spas saet xweş. Gelek spas ji bo hûn jî ji bo wê firseta we da me. Em gelekî spas dikin. Em pir pê kêfxweş bûn. Me hinekî zêde tişt neda çêkirin hinek pirsgirêkê me jî hene. Nabe kurt û kurmancî ew qas. Rast rast. Teşekkür. Merhaba ji te re. Merhaba. Tu çawa yî? Baş im tu çawa yî? Ez jî baş im gelek spas. Navê te çi ye? Çiyager. Oo navê te jî xweş e ha. Çiyager tu çend sal î? Sê. Sisê? Na. Çend? Ka bi tiliyê xwe nîşan bide. Ye ay. Ew şeş. Na law tu biçûk î. Şeş. Ro tu pir biçûk xuya dike tu çawa şeş salî? Hevalê te hene çiya gel derdora te? Hûn ji xwe re dilîzin? Hûn çi lîstika dilîzin? Topê wan. Topê wan. Wekî din? Îdim. Lîstika ku tu herî zêde jê hez dikê kîjan e? Lîstika ku herî zêde tu jê hez dikê, tu dixwazî her tim bilîzê, kîjan e? Hevalê min e. Hevalê te. Tu ji strana jî hez dikê çiya ger? E. Tu zanê strana bêjî? E. Ka tu yekê ji me re bibêjî? E. Ka bibêje. Tu kîjan stranê bêjî ji me re? Çiya ger ew stran her tim welatê gurbetê bêje. Strana welatê yî. Çi? Welatê gurbetê. Welatê gurbetê? E. De ka bêje. Welatê gurbetê Wezma min hesretê Yarê îşte nabînim Çawa sebra te tê Tu ser min dane tê Welatê gurbetê Wezma min hesretê Çawa sebra te tê Tu ser min dane tê Welatê gurbetê Wezma min hesretê Çawa sebra te tê, tu ser min dane tê, welatê gurbetê, wezma min hezretê. Çawa sebra te tê, tu ser min dane. Ka bise bise, tu straneke dî jî dizanî? Na. Ev tenê ye? Hadî ya, çima? Tu vê jî her tim tu vedigerê serî vedigerê serî ema reprîz dikê. Yeke dî tune ye Tirkiyê te de? Na. Na lo, çima? Tune. Çima tune? Ê em spas dikin ema hinek stranê din jî ji ber bike tamam? Ba. Belkî carekê din werim tu hinek stranê din bêje ji min re dibe? Tamam. Tamam hadi bay bay. Bay bay. Xaltî merheba ji te re. Merheba ser çava. Wey ser çavê te nav gulan be, tu çawa yî? Baş e, bira hûn sax bin. Tu jî sax bî. Tu saxtir navê te bi xêr? Siltan. Xaltîka Siltan. Kesê diranê te çi xweş dikin? Diranê min zêr. Ew tu dewlemend î ya. Erê erê erê. Îro zer pir biha bûye tu dewlemend î. Xwe erê wele werê. Baldar biha hinek de bi diranê te ew nekin. Erê werê werê. Xaltîka Siltan îca tu zanî em hatine em îro bûne mêvanê gundê we li gundê we digerin. Me xwest em silavekê bidin te jî ser çavê te neyşin. Îca dixwazin hinekî behsa xwe bike ji me re. Ka devê Turkê xwe veke, ka wê çi jê derkeve. Turkê xwe zê veke bê çi. Çi zanim hema çi derket. Hema min ji ewil de tu xêr nedî. Çima wî? Min nedî. Hema kul û derd dade min. Erê welleh hema hay kul û hay derd û ev. Ma Walla hinekî kul û derdê Kurda pir in mixabin. Derdê wa giran e, barê wa giran e. Pir û pir, pir û pir barê min pir giran e, ne hindikî yê. Dixwaze hinekî behs bike. Ma bi xwedê zê behs bike zê bê çi. Çi zanim hema wisa biçe. Ê ma zê biçeke zê bê çi. Ê çi ê girtî hey girtî ne. Girtiyê te jî hene. Erê du girtiyê me henin. Li vê gundî hema mislafê didin kê hebek yan jî du heb girtiyê wa hene. Erê wele ê min jî du heb girtî. Li ku derê ne dûr in ya? Yek Efyonê yek jî li Diyarbekirê. Bûk li Diyarbekirê. Keçika kurikê te û bûka te ne? Na, yek yek ne bûka, yek dergîstiyê ji derve yî ew girtî û yek jî layê min girtî. Erê û bi Xwedê wekî din kul û derd e. Wek kula kurmanca we dî derdê kurmanca çilo pir e. Erê wela mixabin. Ah. Tu dibê qey ji bo ku derd û kula bikişînê ev milet heye. Erê ev ev milet ji bo kul û derde hatine dinyê û bi Ê bi hêviya ku rojek berî rojekê xelas bibe û dilê dilê vî miletî jî û dilê we dayika xweş be. Înşallah bi qeweta Xwedê, Xwedê Tealayê me gişa fereyê gînê û em ê kulê xwe ji bîra bikin û em wa kula qey em ê hebkekî îcar em ê pêş de kevin ka em çer bikin. Înşallah bi hêvî ne. Hêviya Xwedê ne ame bi qeweta Xwedê em ê kulê xwe ji bîra bikin. Saeta te xweş. Malî ava. Ev jê pê ve zê bê çi? Spas dikin. Ez ji te pas pas. Niza bibêj. Ya nizanîm ma ne kurmanc. Ha Tirkî ne kurmancî. Ha Tirkî nizanim Tirkî. Tam Tirkiya wê ne hewceyê ji me re. Bê mala te ava. Mala te ava. Avatir nizanim ma nizanim. Temaşevanên hêjan niha çar heb jin li cem min in, jinên ciwan in. Ev her çar jintiyê hevdû ne û bi hev re dijîn. Keliya dê xaltî qala wan kiribû. Niha em dixwazin hinekî ji wa guhdar bikin ka ev jiyana bi hev re di nav hev de çawa ye, zehmetiyê wê hene gelo, xweşiyê wê çi ne? Em ê hinekî ji wan bigirin nêrînê wan. Merheba ji vir dest pê bikim. Merheba ser. Navê te bi xêr? Navê min Hemdî ya. Xweka Hemdî ya. Tu zanê xaltî hinekî behs kir ku çar bûkê min e û em bi hev re dijîn hîn. Me jî xwest ku em silavek bidin we, em hinekî nêrînê we bigirin. Ev jiyana bi hev re çawa diçe? Ça hûn jê dilxweş in yan na? Zehmetiyê wê hebin çi ne? Xwedê zehmetê pir tune ye. Em her ça jintî jin em henî jintî hev in me xwe hê hev in. Hana me pev neçinî ji bo zaroka ji bo yanî henî tiştek tê kev orta me me hana dengê me nehatiye. Û zilamê me ji hev hez dikin ew birê hev in. Henî tê hesabê wan diye em jî dey nakin. Ev 13 sal ez tev malê min. Erê. Ya mezin kî ye? Ya tu yî. Ez a mezin im. Ev ji jintiya min e. Em ê biçin cem a jin. Kuro tu çi dikî? Bisekine. Navê wî çi ye? Mûsa. Ev yê te ye? Na ê jintiya min e. Erê êm dergûşê min tundî ye ez alî wan dikim. Her kê yek bi wan veyîdiye. Yê te mezin bûne qey? Êm mezin in. Êm mezin in. Êm tune nin. Her yekî çend zarokê we ne? Ê min çar in, çar lawik in. Ê jintiya min dinê du keçik û lawikek e. Ê a dinê jî lawikek e. Ê wê jî keçik û lawikek e. Em baş e, hûn ji hevdu hez dikin. Çi xweşka bi ser ez werim vê derê jî. Ji te re jî merheba. Merheba serçava. Serçav neyêşe. Te çi bêje gelo ji bo vê jiyana hevpar? Vê jiyana me pir xweş e. Wanî em qelebalixê xweş de. Wî tu çima digirî kuro? Tu tirsiyayî? Netirse netirse. Jiyana me pir xweş derbas dibe. Em wanî qelebalixê pir xweş Tu çend sala hatiye? Ev ketim sala çara. Çara. Çar sal. Destê xwe didiye det bê ka viya çi ye? Min ne tiştekî xweşik e ha. Bise ev ya pir girî ez biçim hêla din bila netirse zêde spas. Hmm, ka ez borim navbera we her duka. Ji wer jî merheba. Merheba serçava. Çawan? Serçav neşe spas kim. Her yekî dergûşek jî li hembêza we ye. Îca hûn çar bûkin. Xesû heye, xezûr jî heye. Ne wisa? Her yekî hema du sê zarokê we jî hene. Ne zehmet e wqas nav hev de? Na wele ana we rê xweş e, hizûra me heye, em çar hev û we xwe ê hev in. Em ji hev hez dikin. Yanî çok şikir diqede. Bira bi saxî bi. Xwedê Xwedê hizûra we tu cara xelas neke. Amîn înşale. Ji te jî merheba. Ka zaroka te? Em vayê. Li hembêza hemû ka de zarok heye wele ya te vala xuya. Xwe xwe wê digire xwe min na. Ew yê te ye. Erê wele xulamê we. Ne tiştekî wisa jî ji bo ku nav hev de negihîşt zarok êdî wisa di qerebalxiyê de mezin dibin êdî ew ke wisa çawa bêjim wek hemû ka wek diyê xwe dibînin. Erê erê hanî li cem hev disekin mesela zaroka xwe li cem me re dihêlin derin nexweşiyek bi tiştek bi riyek bi li cem me dihêlin û derin zarok cem. Xweş xweşiya vê jiyana di nav hev de çi ye gelo? Tişta herî baş ku te dî hûn jê kêfxweş. Jê baş birincîsî em em dilê hev nahêlin weya zaten dera hane yanî tisam gelek tiştê wê xweş e ana bibêje dawî nayê ji ama pir xweş e. Pekî tişta zor çi ye? A zor a zor zarok carna li hev nakin a zor weya ye jê pê. Hûn hewqas li hev dikin zarok çima ye? Zarok in e normal e ku cana. Hanî ji hevdu paylaşmîş nak ji bo wî hawî hevkî çî dibin ema em wan taqmîş nakin wan ji xwe re nakin derd werê. Erê ji xwe divê ku nebe derd wana. Wela werê. Em spas dikin. Hêviya ku tifaqa we qet xela nebe û xelas nebe. Xwedê ji te razî be. merheba ji te re. Ser sera û ser çava. Ser û çavê te nav gulan bi navê te bi xêr? Navê min Ebdayî navê Erebayî ya qey berê dayî ser şêxa ji bo ez nemirim. Ma yê ku navê şêxa wan li wan dikin namirin. Aqilê berê bû îşte. Xaltîka Ebda em hatine îro bûne mêvanê gundê we. Me xwest em silavekê bidin te jî. Îca tê çi bêje ji me re, tê çi ji me re vebêjî? Hûn ser serê min û ser çavê min re hatinê û ez pir bi we kêfxweş dibim û îşale Xwedê Teala hûn dibê çi bi destê we bîn. Yê te jî înşallah. Yanî ez vêya dixwazim û elhemdulillah derdê min hew hûn sax bin û hûn bi ser kevin. Înşallah em ê înşallah em ê bi hev re bi ser bikevin. Ana hûn we rêz bixê hûn pir kê ez me her tiştê xwe ma yanî qelbê min ana we rêk. Hûn ser serê min û ser çavê min re hatinê. Her bijî nav xêrê de bî. Îca dizanê em dixwazin hinekî behsa xwe bike, behsa emrê xwe bike ji me re. Te çi dît, te çi jiya, tu heya ku dirê çûyî, tu niha çi dikê? Xwedê ana saxiya be. Hew micadile ez bê bira zarokê min jî yanî hevalê xwe re bin û bira kêm nebê tişkî kêmanî nê ser wan. Te çi kir? Piştî wî te çi kir? Piştî wî bi Xwedê min ber halê zarokê xwe da, giyana min ji ter got armanc. Me li wir zewicand û keçikek me ev heye hema carna dike. Li ku derê? Li Îzmîrê. 30 salî em li Îzmîrê man. Li û zarokê min Xwedê nexwendin dî. Xwedê giş çûne eskeriyê zate tu keçika min wan xwe sinet kir viya tu bavtî ji wan re nedikir. Carê terla xiyar û bacan digirt, giş xwe dida emela ev zarok a ew kula wiha bê min soley nuh nekir pê û îstedî bê huzûr nedît. Heya rojekê nav xiyara pev çinî rabû berra wihav da wiha bê bi nuh dihat. Ana ê manîsa tirk jî heyranî wî ya yanî îsankî bi namûs û durist. Di qatikê çû ji dikana jîr digot bine piskivîtekê nedî eyn waş bîra min har. Ana dibê qey wek kulekê ha hîç mirin bi min xweş li ewana ê saxa ji bîra min nar tu carî. Neyse em îja hat vêr bavê min li Wanê eskerî kir. Di sînor de bû zata ji ha ji Wanê hat ev lawik dekiş bû. Çimkî ku hevala carê dikir ser me di sînorê mazot difirot li çadira. Û got îca di hinek ez û sê hebê Mardînî bû. Got got rabû keçikek birîn bû got min û hevalê xwe got gerem wê keçikê xelas ke. Esker bû. Û yadê bûyî hawî hat ev lawî dekiş bû. Û çû îca dernega wî li Stenbol bû. Û ê min jî sê keçik bû vanê hûr ez ber halê wan didi heta an. Ana ma birê min jî dijminê min e çin min got wele zêd hewşa wan bigir va hewşa ma bavê min. Ewa wa xaniyê birê min em di hûr di yaşamîş bû heya vehavê min hat. Wahab te vê te gelî qala Wahab kir çîroka wî tu dikarî hinekî qal bikî? Ê çîrokayî me nedî min nedî di vê riyê de bû min nedî. Ji eskeriyê hatî û çi çavê min pê nebû hey salî qediya cewaba wî hat. Berî werê biv telefon kir min jî got lav sê sal ne telefona wî ka ev lav bû ku çû wa pir sinirlî bû hebkî. Tiştêkê manî nedixwar ha yay karîbû dilê me gişa bîşta Ji bo tişkî durist. Yanî ne îsankî ya yanî dêr dêr tik. Zarotiya wî jî werê mala me ema ber destê me tu xêr nedî. Ewa ji bîra min har tu carî. Ana va şehîd bî ez kêfxweş dibim. Wele hîn tu ana hatî ez bê qey bimir rêkî. Li ew eziyeta tu carî ez ji bîr nakim heya ez bimirim. Ez xwe sûcdî dikim. Yanî wer di nav micadeleyê de bû, huzûr tune bû, komek zarok bû û xibaçî tune bû. Ew eziyeta wî ji bîra min har. Baş e yadê hêvîdar im ku êdî tu êş li derdora te negerin û em gelek sipas dikin saeta te xweş ji bo sohbeta te. Çavê min keçika ciya min ser serê min. Kes çavê te min. Merhaba ji te re. Merhaba serçava. Serçav ne ji navê te bixêr? Nuredîn. Kekê Nuredîn. Em dixwazin hinekî behsa gundê xwe bike ji me re. Em dixwazin îro gundê we nas bikin. Em hatine li gundê we digerin. Îca hinekî behsa gundê xwe bike. Gundê xwe bi me bide naskirin. Gundekî çawa ye? Jiyan li vî gundî çawa diherike? Jiyan vira cotkalî bi erda ye. Ê me kîne hebe diherin Iraqê û ê wek min çek tune be dihere aliyê Batiyê. Pêşeş Yê ku diçin başûr çi dikin? Bêhtir ji bo çi diçin tên? Diçin ji bo xebatê. Ji bo şixul darin dibin ziftan havînî diherin ziftanî tên. Ez werim mesela ez pênc meha derim wê hêlê û ziftanî tên malê. Çi karî dikin hûn? Ez xwarin çêdikim. Xwarin çêdikin. Tu aşpêj î? Erê. Nexwe niha xwarina te xweş e. Erê. Xwarinê xerîb ne ê Tirkî ne. Wexta ku tu vedigerê zivistanê li vê derê tu karek dikê yan tu wisa? Perê em li wir derdixin tê li vir dixwin. Têr dikê. Ê ku têr bikê baş e wele. Sal sal digihînî salê de. Baş e baş e. Erê. Ê wekî dî mesele jiyana gund te dî di hêla çandî de di hêla dîrokî de te çi ji me re bêjê? Ê bi Xwedê çandî de gavê sakîn e. Kes tişkî nake. Her kes mala xwe rûniştîne. Û berî niha bi çend sal hebûn niha ana tiştek tune. Niha ana her kes malê xwe rûniştine. Berî niha bi çend sal çi hebû? Ê dîrokî hebû yanî baş bû vir. Niha na. Niha ne baş e. Na her der wisa bêdeng e. Eh, her niha bêdeng e sakîn e niha. Ê tu mesela te dî wextê ku tu zivistanê li vê derê yî, tam tu karekî nakê lê hûn rojê xwe çawa derbas dikin Rojê xwe em li malê ne, em derin cîrana, derin merivê me li gund hebe em derin ceman a warê derbas dibe. Em carna derin qez bajêr, Dêrikê, Qoserê ew. Te dî berê ew çanda civata hebû, li hev kom dibûn, wisa demê xweş derbas şevbêrk hebûn. Hîn hîn ew çand heye gelo yan na? Xelas bû. Li vir jî xelas bû ew tişt tune. Ê çima gelo? Ê nizanim ê li gora ê berê hîn heye vanê yextiyar ama gora ê me yan niha tiştek tune. Ê çima mesela hûn nifşê nû ciwan hûn çima vê çandê naparêzin? Çima ji yê mezin ji yê kevin nagirin van tiştan? Ê bi Xwedê her kes artıq. Hûn pê neqayîl in qey? Nek nek pê qayîl e. Her kes artıq dinya tişt buha bûne. Her kes artıq bi zikê xwe ketî, bi zorê zikê xwe. Xwedê ji te razî ka bise bise. Ma çi eleqa buhabûnê û şevbêrka û civata bi hev re heye? Mesela ez ana dilê min heye ez herim derekê ez nikarim birim mekîne tune ez nika herim. Tam civat di nava gund de di nava gundiya de çê dibe ji xwe. Nava xelas bî nava gund xelas bî tişkî werê nemayî tişkî werê xelas bî. Ê baş e em spas dikin malî ava. Ava avatir. Xaltî merheba ji te re. Merheba ser çava. Ser û çavê te neyêşê tu çawa yî? Elhemdullah. Navê te bi xêr? Rehmê. Rehmê, xaltîka Rehmê. Erê. Tu çend sal î? Kuro bivê ez nizanim. 81. 80. 81. Law ma me qul sala qeta. Xwedê emrê te dirêj ke. Bê hema Xwedê derê hefsê li te vekira û bira tu bimira. Amîn amîn. Xwedê wê roja xweş nîşanî te bide. Înşallah. Du Zarok du heb zarokê te di hepsê de. Erê û xwediyê zarokê hûr in û ne erd û ne milk. Ev çend sal e ku di hepsê de ne? Ev herkê pênc şeş sal tê de ne herkê 20 sal dayê. Erê. Bi hev re girtin. He? Bi hev re hatin girtin. Erê erê hema herkê du meh sê mehê wan qediya li pê hev hat girtin. Niha li ku derê ne? Kîjan bajarî dimên? Lê wan nizanim. Yek Mêrsînê yek Maraşê. Telefonê dikin ji te re tu ware diştexilê? Erê erê. Deh deqayî. Erê deh deqe. Deh deqe. Hêvîdar im ku derdê we rojekê berî rojekê bi dawî bibin. Deriyekî xêrê vebe ji we re. Rebî dawka hir dirayê. Hema me bidiya bes bû. Berî mirinekê min bidiya bes bû. Ma zê tim bimiro û emir derbas bû. Êka. Xwedê deriya vekira baş bû. Tu zanê, me gom hinekî sohbet bikim bi te re, me nexwest ku em êşê te dîsa bidin der û lo. Bi rastî nizanim. Ev niha êşeke di dilê me hemûya de ye. Lê em bi hêviya ku êdî bi dawî bibe em ê. Ma Xwedê, ma Xwedê, ma Xwedê, ma Xwedê, Xwedê delîl e. Ma Xwedê. Îca me xwest hinekî tu behsa xwe, behsa emrê xwe bike ji me re. Ma husna ma çû. Ez ê dawa çi bikim giş bi halê xerab derbas bû. Giş bi feqîrî, giş bi hêsîrî. Komek gede. Çend zarok bûn? Çar lawik bû û çar keçik bû. Yek mir, sisê mane. Ma emrê a mezin wa şêst heftê sal e. Ma de emir çû ha. Ne. Wela emir diçe ciyê xwe de nasekinê. Erê. O giş bi halê xerab, giş bi feqîrî, giş bi zika û fitira xelkê. Baş e hadê em gelek spas dikin mala te ava, saeta te xweş. Xwedê tevî şêwe be. Xwedê xêra we qebûl bike. Xaltî merheba ji te re. Merheba ser çava ehla û sehla. Ser û çav neyşe tu çawa yî baş î? Baş e Xwedê ji te razî be rehme li dê û bavê te be. Yê te jî navê te bi xêr? Celîle. Celîle, xaltika Celîle. Ka hinekî behsa xwe bike ji me re. Te çi kir? Te çi bîna? Te çi kom kir? Wele min tiştek ji dinyayê fehm nekir. Wele. Jinê vî gundî hemû bi derd in. Hemû wisa bi keser in a. Giş bi derd in, giş bi kul in. Xwedê kesî rehet tune yî. Ne em tenê yanî. Her kes kulî li gora şexsî wî ye. Rast e, rast e. Ji xwe heke ku tu kurd bê di vê erdnîgariyê de tu ji xwe xwedî derd î. Heke ku tu kurd û jin bê tu du cara xwedî kul û derd î. Mixabin. Aha, eyn werê yî û xwedê tu dinyayê derbas dibî yanî. Bi hê hinek bi xweşiyê derbas dibe, hinek bi kul û derda derbas dibe. Yanî her kes dilê kesî nizane. Xwedê Teala hew derdê me re zane, kes nizane. Û me ka me ema dinyayê derbas dibe û tim dinya jî tim mirin e. Hey ma dawiya her jiyanê mirin e ji xwe. Erê wele eyn. Kesek mayînde nîne. Na na li dinyayê ji pêxemberê me re nema yê ji kurd ji me re bimîne. Ew giş bi kul û derd derbas dibe. Xwedê kesî bi rehet tune ye. Bi Xwedê. Aniha li gund rewşa te dî têkiliyê nava navbera cîrana de mirova de çawa ne mesele hûn li hev kom dibin hûn li hev dicivin hûn çi dikin rojê xwe çawa derbas dikin? Bi Xwedê rojê me bi kul û derd derbas dibe. Ez tiştekî bêjim, niha çiqa mirov li ser kul û derda, li ser êşa, li ser kederê xeber bidê û biaxivê, hê bêhtir te dîl yekî giran dibin, yekî dijwar dibin. A herî baş ew e ku hinekî mirov wadeynê ciyekî rast e, tişta ku hat jiyan ji xwe birîneke e, birîneke e, birîneke di di mirov de çêdike ew li tiştek dine lê mirov Çi zanim hema di hemû kêliyê jiyana xwe de jî lê nefikirê, li ser ne xeber nedê, çi zanim. Na, na, mere du hay tiştê berê nafikire, mere tiştê îro difikire. Ê berê çû derbas bû. Hema mere gerê ê îro bipirse. Ê wela wanî ez tişkî din nizanim. Spas malî ava. Merhaba ji te re. Baş ser çavên. Ser çavê te neşe çawa yî? Baş e bira rihê te û birê te û te sax be û te zewicî be Xwedê me te malka te û nezir Xwedê me te birê te bikî şelle. Spas malî. Esil. Mala te ava. Navê te bi xêr? Xêriye. Xelika xêriye. Tu çi şêrînî çi xwîngermî ya. Dişte razî wela ji te hez dikim xwe tişt ew welle. Stara Xwedê li te ber Rabbî. Gelek spas. Em îro hatine li gundê we digerin. Ser çavê min ser ser çavê. Xwe ji xwazim tişkî were welle. Welle. Kefa te hat ku em Ew wele qasî rehma Xwedê kefa hat. Welle. Spas herevî. Xwedê bike ku kefa te her tim li cî be. Îşele dewam lê hûn jî tevê Rabbî her kes ser nefsî a Rabbî. Îca em dixwazin hinekî du behsa xwe bike ji me re. Yanî a çilo? Hema wisa ji ciwantiya xwe dest pê bike, te emrê xwe çawa derbas. Emrê min Qur'an bi halê xerab çû. Va 42 salê min bi hêsîrî, bi eziyet. Tu çend salî? Ta ez 14 salî wisa hatim. Eynî wexta rehmetiyê bavê te ket hefsê. Ferec. 11 bû, 11 rê min qediya 12 rê çû hefsê. Ez 14 salî bûm erê. Tu ji ku hatî? Tu bûk hatî? Bêş binar ez Diyarbekir. Erê, hat ser hewiyê. Aha. Çima? Zarokê tune bû ji ba zarokan. Û weha bi zilm û eziyet û hala jî. Ez ê tiştekî jî bêjim. Tu tu wisa pir biçûk jî tu dane. Ji te pirsîn qet? Na wele bavê ma nizanbû hin merivê me hebûn. Çawa nizanîbû? Ê bavê min nizanî. Nizanîbû ku bijine. Na ewlî nizanbû vê dawiyê jê re gotin. Bavê min zamê mezin bû pisma misma me aîla me wan û Ehmedê Beko bû Hecî Elo bû Farûq bû malê Hecî Mehmûd bû gişa pirsî got mê vê keçikê feqîrê got mê bîn nev keçika bibêjin ke îdare nak. Îca çend zarokê te çêbû? Çar keçik û lawikik. Yek li Stenbol sê man in. Îca hewî jî sax e hîn yan? Erê sax e. Ê bi Quran em pir jê hez dikin. Quran qasî rehma Xwedê ciya xwe bêtir. Quran. Dayson, şekir, zarok jê îlaca derziyê na wele em jê hez dikin. Quran ta digirim ez berê ta digirim. Xwedê wekîl be. Ê çimkî ez zarokê min ber destê wî. Erê. Tu li cem mezin bûyî. Ji ew jî hîn li wek berê ye yan niha na na wek berê hîn tedel te dike yan? İdare idare. Ana derke goza az me keşkê pê girt û bir. Erê. Na wele dibe go buka de ser xirê min go edim go heciyê. Ma belki Osman tu jî zanê. A wele min go min go a heciyê. Min go min go ser xirê min go Xwedê ji we razî buka heciyê. Keçik edim dik beyadê na. Edim ji heciyê beyadê. Na wele. Bê xatiriya wê nakim hekî tedayê pir. Wala derdê te giran e. Ê bi qed hecî jî mir. Hûn her du mane. Erê. Aho. Ê me emrê pir çendik mayî. Baş e xaltî em spas dikin ji te re. Xwedê ji îro şûn de tu derdî nedê te. Amîn. Her kes her nefs hûn jî tevê Rebbî. Zarokino merheba ji we re. Merheba. Hûn çawa ne baş in? Em baş in hûn çawa in? Em jî baş in gelek spas. Xêr e hûn hemû kom bûne hûn ji ku derê de tên hûn ji ku der ku derê de diçin? Mektebê tê. Hûn danê sibê diçin mektebê? E. Ê piştî ku hûn ji mektebê hatin hûn çi? Em şîvê dixwin. Çi? Şîvê. Kuro hîn nîvro ye. Ew ew ne firavîn bê. Ê tamam piştî hûn ji mektebê derketin hûn hatin malê we xwarina xwe jî xwar êdî hûn çi dikin? Em derdikevin. Derdikevin çê ku derê? Em li parkê. Çê parkê? Hûn çi dikin li parkê? Dilîzin. Hûn çi lîstika dilîzin? Her derê. Xwe çi dikin? Em xwe qaydimîş dikin. Erê. Na em malê ye. Wekî wekî din hûn çi lîstika dilîzin? Saxlam baş, top. Top. Ê balamaca. Ê baş e. Peki ez ê tiştekî bipirsim ji we. Hûn strana dizanin? Bira? Hûn hemû bi hev re dikarin yek stranê bêjin? Ey, pir kêf xweş bû. Hûn ê kîjan stranê bêjin ji me re? Zane. Keç meke meke. Keç meke meke. Ê tam hadê ka bêjin naxwe. Keç meke meke. Meke keç meke meke. Meke nebno derdum da. Meke geçmo derdum da. Sarı yerezi varım zarı varım varım işe goga vara işe soda Bi şeref hûn davêjin. Ma bi stran wisa ye. Çima we ji ber nekiriye ka bise bise. Wekî di stranek hûn dizanin bêjin heye? Ka bêje. Ax dêrik ax dêrik ava çemê te hênik Ax dêrik ax dêrik ava çemê te hênik Dêrikê dêrikê ava çemê te hênik Ax dêrik ax dêrik ava Ma bi tenê ye. Sonunu bilmiyorum. Wî. Hema tu peyvê wê dizanê tenê. Tu stranekê dizanê yeke din? Tu zanim yeke xweş. Ez oy dilê min e. Em ê herin zifira bi firinê. Destê xwe bi destê min. Em ê herin ji vir a bifirinê heptûra ser çiyayê Amara. Destê xwe bi destê min. Em ê herin ji vir a bifirinê heptûra ser çiyayê Amara. Bijî. Çepikekê lê din ji xwe re. Xaltîkno merheba ji we re. Merheba ser çava hûn bi xêr hatine. Wey ser û çavê te nav gulan bê û nav xêrê de bê. Navê te bi xêr? Navê min Fedîla. Xaltîka Fedîla tu çawa yî? Baş im bira hûn sax bi. Tu sax Spas ji we re. Spas ji te re jî. Çava ratiye. Spas dikim. Navê te bi xêr? Xezal. Xaltîka Xezal tu çawa yî? Baş elhemdulillah hûn sax bin xêr û silamet hatine. Gelek spas malî ava û ji te re jî merheba. Ez jî navê min Terfa ye. Çi? Terfa. Terfa. Aa. Û hûn xêr û silamet hatinin. Nav xêrê de be gelek spas. Hûn li vê derê kom bûne hûn we civat girtiye hûn ji derekê tên û ku derê diçin? Ji malatê. Erê wele. Ê hûn ê bi ku de biçin? Em ê biçin malê. Ew tolik li wê derê heye. We kom kiriye? Hevala min e. Te kom kiriye? Erê min top kiriye. Te ji ku derê kom kir? Min ji mala merê xwe top kir. Di baxçe de çêbûye? Erê baxçe çêbûye. Çawa ye? Tolik xweş e ne? Xweş e. Tolik xweş e, derman e. Dermanê çi ye mesele? Ji çi re baş e? Ya kanser e, ya şekir e, ya her tiştî ye. Erê wele. Wekî dî mesela giyayê ku li vê derdorê çêdibe çi ye ji xeynî tolikê? Tolikê strî zerk heye, nan çûk heye. Wekî din ez nemazan. He? Şêlmok, şêlmok, kelbeş, strî zerk, tolik, her tişt e. Berê jina ev geyê hemû kom dikirin û ji wan derman jî çêdikirin. Hîn jî heye ew çand gelo? Erê, hîn heye. Erê wele heye. Hûn çi pê çêdikin mesela? Wele min bi xwe tiştek pê çênekî, ma ez rav dere wav kerê wele. Ana. Te dî jinê şifacî hebûn ew dikirin, kom dikirin. Kurmancî çêdike, ew pîrek çêdikin, hinek çêdike, me me çênekiriye. Li vî gundê hebûn yê ku çêdikirin wisa? Na bi xwedê min nedî. Ez derewa li we bikim bê min dî min nedî ana. Ê baş e saet xweş. Xaltî te çi bibêje ji me re? Xwedê tişkî nabê kesê bê çi. Tişkî jî nabê. Ne tiştek tune ye min re. Tiştek tune ye. A bi ser vê eva zanin. Tamam. Wala wala hevalê te te nîşan didin. Dibê zanaya me ew e. Zaneyê ez vî hawî niza kesê bibê çi. Hema behsa xwe bike, behsa demê berê bike. Behsa xwe vek û nê bigirî ez tişkî nika bibî. Heyrana çavê te me nede giriyandin. Ez tiştekî vejim îro hema me silav da kê bi rastî jî gelek derdê wan hebûn. Gelek kulê wan hebûn. Hema wisa em ji ber xwe ketin tu zanî. Tiştekî xweş jî nîne tu behs bikî. Elhamdulillah baş û xweş î. Hinkî me derd kişawa derdana boş. Xwedê bike ku êdî hûn nebînin derda. Ê mala we ava, spas. Dikim ji ser terasa çavan. Spas ji bo we jî. Çavên ser serê min qîzan. Hûn her hevî înşallah. Xaltî merheba ji te re. Merheba ser çavê min. Ser çavê te nav gulan bê, navê te bi xêr? Navê min Şemsê. Xaltika Şemsê, tu çawa yî baş î? Wele ez baş î. Saxiya we dixwaze, Xwedê pêxember ji we razî be. Ji te jî malî ava. Be. Umeta Mihemed Giştikî. Malî ava. Îca, tu zanê em hatin gundê we digerin. Me got ka canikê gundiyê berê kî heye? Kî li van dera ye? Gotin Xaltga Şemsê têr û tije ye. Gotin kesekê têr û tije ye. Gotin tûrgê wê tije ye. Îca em jî ketin pey şopa te em hatin. Ser çavê te neşîn. Îca ka te çi ji me re bibêjî? Me Xwedê em ê bivê çi? Tiştê berê em ê bê çi? Em ê ber û bênder bû, gêre bû, cercere bû. Me parî dikir, me qefil hildanî, me termoxê, me mesela ewa pê temîz dikir, me dida hev, nîs didan hev di. Me tanî bêndera me hûr dikir, me ya serra dikir, me tê wer dida. Me dan û bulxur dikela, me sîtil dida rêz dikirê, me bulxur dikelandin. Me îca dibir ser xênî radixistin. Îca ez dibûm, me îca danî hundir, me curma dikuta. Me dikuta îca me dest. Aş jî aş jî tune bûn wê demê. Me îca bi desta radihêra. Me dihêra îca me bulxurê xwe. Bisekine, pêşî wexte ku we dan dikeland, we pêşî dikuta û piştre we dihêra we çawa dikir? Genim dişişt, me davî sîtila dikeliya û îca me raxista wê iş biva û paşê me îca tanî me îca tê wir de temîz bikira û îca me bera curmê xwe de me yê bikuta, me dikuta me kapeka jê digirt me îca bi desta re dihêra. Desta rê desta hebû. Me ca data nîs ba, daham ba, bulxur ba me giş pê dihêra, bi desta dihêra. Wû çiqa zehmet bû. Erê wele zehmetayê pir bû. Ca aniha zarokê te li derdora te hene gelo? Zarokê min heye, zarokê min va dem Şerîf im û Mihemed va di hewşê de yê, Îbrahîm va li paş hewşê kêreka mala Fericîlanê me yê û lawikê min jî li Stenbolê, zarokê me heye. Xwedê ew meta Mihemed jî bihêle. Cana tu rojê xwe çawa derbas dikî xaltî? Li derdora te kes heye? Kesê emrê te, civatê we hene? Dem mara Osma dem ciya wî ya va ser tenûrê ye. Ana me min weş xwe li mêja esir bik û wê nan tenûrê ve dida. Ez diherim wira ê hevalê min hez diherim wira bîskê dem dikana va lawkê min di hewşê de ye. Wextê ku hûn yê di emrê hev de û li hevdu kom dibin, bes e bêhtir hûn behsa çi dikin? Behsa berê dikin. Erê. Bi kêfxweşî gelo yan bi dilêşî? Na na em ji xwe dil em ji xwe pê sebra xwe tên dibê berê me wanî dikin me wanî dikin û hevala em jî diwanî dibê ez jî diwanî dibêje em vê zemanê berê wanî bû da ê ana wanî yê ji xwe ê ana Xwedê dayî wan ji xwe ketinê yê Xwedê wan rihilîn înşallah. Ê spas ya dê malî ava saeta te xweş. Razî bê rehma Xwedê dê bavê. Temaşevanên hêja îro em bi hev re li gundê Qizilê geriyan û em gihiştin dawiya bernameya xwe. Bi hêviya ku me demeke xweş bi hev re derbas kiribê. Heta bernameyek din bimîn. Xêr û xweşiyê de dem baş.